Ji nişkê ve agedarî ji aliyê polîsan ve hat. Tu kes êdî nikare van penaberan ji derbasbûna wêstgeha trênê rawestîne. Demjimêr nihê sibeha ye, kes nizanê çima, kes nizanê mesele çi ye. Tenê dixwazin herin, belkî derfet hebe bigihin Elmanyayê, ji ber vê yekê dive herin. Her penaberek yê din ji pêşiya xwe dide alî, belkî ev trêna dawî be ji bo bigihin azadiya xwe. Li aliyekî din hinek penaber rûniştîne û bi tirsî rewşê temaşe dikin û tu kes nizane bê ev trên wê berê xwe bide ku derê. Hin dibêjin wê biçe Hungaryayê û hin dibêjin wê biçe ser sînorê Ostiryayê û hinekî din jî dibêjin wê biçe Elmanyayê. Li gor nîşanan û tişta diyar e ku ev trên wê biçe li ser sînorê wî welatî, belkî ew penaber bikarin rêya xwe bi meşê timam bikin yan jî wê bên xapandin û wê wan bibin kampên penaberiyê. Penaberek dibêje ez nizanim ka ez ê bikarim sînor derbas bikim yan na, lê min tîkêt heye. Ne tenê penaber nizanin berê wan li ku derê ye, lê polîsên sînor bi xwe jî nizanin bê ev trên wê berê xwe bide kîjan deverê. Trêna hêviyan birê ket û penaberan hizir dikirin ku wan ew welat bi cih hiştin, lê ne li gor hêviyên wan derket. Trên hat rawestandin ji bo ew penaber werin veguhestin bo kampên penaberan wek ku hatî plankirin. Penaberan ev yek red kirin û qebûl nekirin. Ku ji trênê bên xwarê û tiştek ji destê polîsan wernegirtin. Me tiştek navê, me tiştek navê, me tiştek navê. Tenê bihêlin em herin, em di riya xwe re herin. Em dixwazin bimeşin, bimeşin. Herin Nêmsa, herin Vienna. Em dixwazin bimeşin. Di dawiyê de û piştî wê rewşa tevlî hev, Û tevî ku hikûmeta Hungaryayê çi gotibe di vê derbarê de, bi xurtî ew penaber ji trênê daketin û tu kes ji wî welatî derneket.